Di demekî de ku Îslam ayînê zorîneya akinciyên Herêma Kurdistanê ye, lê zor caran hevwelatî Wezareta Ewqafê bi cêbecênekirina binemayên ayînê pîrozê Îslamê tometbar dikin. Mamostayên ayînî jî ji edaya vê wezaretê tirazî nînin û gelek têbînî li ser hene. Pisyara min bo Wezareta Ewqafê, ser çi esas hin ku ev 50,000 e li xelkî werdigirin bo forma hecê, heger navê wî bête ve mişkîle niye bila 50,000 biçît, bes bo nav nehête ve û 50,000 çû, ser çi esas hin ku evî pareyê xelkî werdigirin? He, Xwedê Teala emir naket wela te'kulu emwalekum beynekum bil batil, eve xwarina malê xelkî ye batil û neheq bi rastî. Eca bila bi zivir nebe, el Xwedê Teala bitirsin. Li dîfnivîsareke ku li 23 ê vê mehê ji Wezareta Ewqafê derkeftiye, daxwaz ji rêveberên giştî yên ser bi wezaretê ve hatiye kirin ku navên mamostayên ayînî yên xanenîşînkirî bo wezaretê rewa nekin, bi merema rêzilênanê. Lê bangxwaz û mamostayên ayînî vê çendê bi siyaseteke durî dizanin. Ji ber ku ji layekî ve melaş mînberan têne dîrxistin, ji layekê dî jî ve rêzilênan li hindekên dîtir tête girtin. Rêzgirtin û teqdîra zana û alim û zanayên mînberê ya rastî erkekê here mezin e, yê me hemiya ser milêt me hemiya ne xasme Wezareta Ewqafê ne xasme Rêveberêt Giştiyêt Ewqafê. Lê ev em bînîn hindeka yê siza diden, hindeka yê menî dikin û hindeka ewên dî dilêt wan an ewên wan pê baş an hizba deselat pê baş yê menî dikin. Ya rastî ev e îzdîwaciyet e. Tiştekî xerîb e û ne edaletî ye û gendelî ye. Mamosteyek ji ku li sala 2011 were ji witarbêjî hatiye dûrxistin, dibêjît, Her mamosteyekê witara wî ji sinûrê berjewendî û siyaseta desthilatê derkevît, êkser dihête ragirtin. Lewma eger ewqafê bivêt rêzê li mamosteyan bigirît, bila rêzê li mînberên mizgeftan bigirît û bihêlît mela peyama xwe bigehînin. Êkê divêt tekrîma ulema biket an qedrê wan bigirît an teban evan însana tekrîm ket dê dê bi vî şikilî bît ku rêzê li mînbera wan bigirît û rêzê rîsala wan bigirît ku ew biçin rîsala xwe teban bigehînin. Evro eke tu temaşe bikî berê xwe bideyê rîsala ulema yanî ew xutabayê di mizgefta teban neşên rîsala xwe bigehînin. Mînber hemî xesxesa kirîn yanî eger ev xetîbe tebî stayet nusûsa nebadet û ev mirovê he tebyîda xirabiyê û ceraîma neket û ev alimê henê eger tebîî mînbera wî Medhit eşxasa an cîhata an layena ser nehête kirin, wî wextî ew îmam dihête ladan û dihête rastandin. Li hefteya borî çend mamosteyekên ayînî li Duhokê ji witarbêjiyê hatine ladan. Niha jî Wezareta Ewqafê divêt rêzlênanê li mamosteyên ayînî yên xanenişînkirî bigirît. Her wekî wezareta navbirî divêt karên xwe yên neyasayî veşêrît û xwe bi rengekê dîtir diyar ket. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihûk.